Bele temaşevan Neca ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser dawîn pêşhatên Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî niha di rêya Skype Doktor Mehmûd Ebas şirovekarê siyasî li gel min e. Doktor dembaş di wekû encam em bêjin ji civîn û kongir û danûstandinên navdewletî re ji bo çareserkirina krîza Sûriyê ku krîza Rojavayê Kurdistanê jî beşeke ji krîza Sûriyê bi giştî dawîn hingav ew e ku Rûsya û Sûriye dixwazin penaberên ku li Ewropa dimînin vegerêne Sûriyê di bin siha rijêma Esed de. Lê dixwazim pirsekê bi aliyekî din bikim ew e ku di wan danûstandinan de heta niha tu encam derbarî doza gelê Kurd nehatine standin û tu encam jî xuya nakin li ser erdê. Bo nimûne ew doza gelê Kurd di wan danûstandin û kongreyên navdewletî de li ser çi astekî tê gotûbêjkirin ango bi yekcarî hatiye jibîrkirin. Silav û rêz. Bi taybet li gor giştî wextê ku daxwazî kirine ez xwe dimeyzênim û rejîma Beşar Esed miletê Sûrî kuşt û hemû koçbar kir. Niha dixwazî wî bikuje bi rêke dî. Wî bênê di bin zordestiyê de, di bin xirabûna ku di Sûrî de hatiye kirin tiştek amade neye ku ev penaberî ha vegerin. Yanî dixwaze miletê Sûrî bi du cara bikuje. Ez bawer dikim bi rejîm mezênê rejîmeke bê milet e. Dixwaze vî miletê hayê şepirze, miletê hayê ku bindest, miletê hayê bênê bixê bin zilma rejîma xwe de û miletekî ji xwe çêke ji dewletê dinyayê re bêje bê va miletê Sûrî piştgirtiya rejîmê têva vegereha hundirûyê xwe. Demeke ku baz dabû ji ber opozisyonê ew ji ber munezematê tekfîrî baz dabû va vegerehaya piştgirtiya rejîmê dike. Belê. Bes ji bonî miletê Kurd bi taybet pirsa teviya giring a. Ez xwe dimeyzêm ino gelek cara rejîm dixwaze dewletê derve bidê xuyakirin ino miletê Kurd jî kê parçeke ji hundirê Sûrî naxwaze pêşgirêke wî ne bi cedebûnî weke miletekî serbixwe yanî ser biaxive yanî giftûgo bike çi di warê penabera de be çi di warê remyar de be çi di warê heta ku niha leşkerê kurdî ku amade ne ku mezin diparêzin herêma Rojava Rojhilatî Furatê. Ew pirsgirêk teban li vê derê ne belkî gelek kes naxime sûcê rejîma Beşar Esed e bêjin ev sistêma wî ye, ev îdeolojiya wî ye, ev di 40 50 salî de vê riyê pêk tênê bi di warê miletê Kurd de. Yanî em dizanin ku dijminê miletê Kurd e ji berê de heta niha jî. Bes pirsgirêk û dewletê girîng weke Rûsya wextê ku tê xwe dike xwe dike sereke ew dixwaze dikarê bêjê xwe bike xwediyê Sûrî. Tê dimêzênê di alîkî ve dibê ji Kurdan re dibêjê dibê in Kurd miletê di duayê Sûrî de wextê ku dikeve pirsgirêka navdewletî de û ser çikê pirsgirêka miletê Kurd pêşkêş nake weke pirsgirêkeke serbixwe cida di nav penabera de ya di navê Rumyar de. Ez bawer dikim li vê derê Rûsya bi taybet dixwaze bêjê ku miletê Kurd û Wê piştgirêka bê amadekirin di hundirwê Sûrî de, di hundirwê rejîma Beşar de. Ji ber wilo jî ez meyzênim wextê ku dema talî xistin goftugof neqeba rejîmê û hêza Kurd de çêkirin di hundirwê de ew diyara zedî çêkir. Weke gavekê bû, gava yekemîn e teban ne ya ya resen bo ke da xuyakirin ji milet re ino wela di dema werê de ev ê da herema ha wê bimînê di hundirwê rejîmê de. Lê ka ê bimînî li merkezî ye ya miletê Kurd karê vê pirsgirêkê pêş Belê mamosta welatên zilhêz wê berje wê li Sûriyê gorî berjewendiyên xwe çareser bikin. Gelo pirs li vê derê berjewendiya em bijin çareseriya Rojavayê Kurdistanê wê bikeve berjewendiya kîjan welatên zilhêz de? Ev pirsgirêke bi rastî yanî problemeke gelekî girîng e. Gelo ê bi gevê bi berjewendiya miletê berjewendiya Rûsya de ya berjewendiya Amerîka de. Ez bawer dikim her du dewlet jî kê lê dimeyzênin berjewendiya miletê Kurd heta vê kêlîkê meke Kurd yanî hêza Kurdî bi temam me nekiriye wê xurtbûnekê de ku em karibin hê berjewendiya xwe bi berjewendiyê ve her du dewleta re Girê din. Yanî em bêjin wela berjewendiya miletê Kurd dikeve berjewendiya we de. Ev ez gerek em ho ewilî rexnê li xwe bikê. Ka me ke hêzeke Kurd me çi çi xurtbûneke remyar, ez naxwe behsa leşkerî bikim, çi rebû xurtbûneke remyar di nav diplomasiya dewlete de xuya kirin heta ew bêjin wela berjewendiya me bi berjewendiya miletê Kurd tê xuya kirin. Ez bawer dikim di vir de taban ka berjewendiya kê girêdayî ye. Ez dimêzênim ino Amerîkî tu mêzênin û berjewendiya wî na dişe di rojhilatî rojhilatî Furatê de ye. Û yê ku hêza ku xurt îro li wê dê meselen dî kurd in. Bes mêzênê ku kurd jî kê ne hêza kurdî yani tevgera kurdî timamî ye, tevgera partîkê ye. Eva ha dixêlê ku amerîkî li berjewendiya xwe dimêzênin daîmen bi lawazekî, bi alîkî lawaz. Rûsya li aliyê dî dimêzênê. Ino wextê ku Sûriyê timam yek bê, belkî di aliyê rojhilatî Furat de berjewendiya wê dê bitkê nêzîkî daxwaziya miletê kurd bibê. Baş e. Her tim gerek em hov bizanibê ino em yê talî ne bi rastî di vî warî de û li gor berjewendiyê dewleta. Baş e doktor ez dixwazim amaje bi tiştekê bidim te behsa Rûsya û Amerîka kir. Helwêsta Rûsya ango nerîna Rûsya ji doza gelê Kurd e ku Rojavayê Kurdistanê parçeke ji cografya Sûriyê û nabê bi tu awayekî ew parçe were dabeşkirin. Amerîka jî heta weke îro tu rêkkeftinên Nivîskî ango sozên devkî nedane tu aliyên kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Eger hat û her du welat bi vî rengî siyasetê bikin û nerîna wa ji doza gelê kurd re bi vî rengî bê, çi hêvî li ser wan têne girêdan? Kak, li vê derê gerek hêvî çi ser çi hêvî ser tevgera kurdî tê girêdan. Gerek em hov ji xwe dest pê bikin. Ev dewletê giring in berjewendiyê xwe ana ser ve Rojhilata Navîn timamî tê kirîne. Kurd dehê cara me ev gotiye ino em xeleka herî dawî ne di hundirwê daxwaziyê va mileta de, ev dewletê giring de. Yanî hêviya me bi çi bi Rûsya tê girêdan, hêviya me bi çi Amerîka tê girêdan. Hêviya me timam ew dewlet noxtê ku sibe levhatine ku werê ew giftûgo di navbera we de çêbê ku piştgirêka miletê Kurd ser masê bê wê na ser şirove bikin ino wextê ku Sûrî tiştek jêr bê danîn di roja werê de destûra wê bê yanî komara ku nû bê danîn la merkezî bê federalî bê ka me ke tevgera Kurdî Me daye xuyakirin û em tevgerekin em karin herêma xwe bi destê xwe bimeşînin û sibe wextê ku ya Rûsya bê Amerîka li vê dê bê em karin têkiliya pê re bikin di warê ramyarî de. Em lawazî di cem me dest pê dike. Ji cem hêza Kurd dest pê dike. Teban miletê Kurd feqîr e di vî warê ha de hêza Kurd Ne ser heva hêza Kurd her yekî girêdayî ye bi bi yanî qisûrê me gira Doktor Doktor bi bi nerîna te weke te behs kir ku sedema herî sereke ku doza Kurd lawaz e ne yekrêziya Kurda ye. Baş e heta weke îro li ser mêzên navdewletî ji ber çi pirsa Kurdî weke dozeke serbixwe nehatiye gotûbêjkirin li ser astê navdewletî. Bi nerîna te sedem jê berjewendiyên welatên zilhêz e ango neyekrêziya nemala Kurdî ye kîja alî bêhtir tawanbar em bêjin? Ez ez xwe dimêzênim lawaza lawazbûna tevgera Kurdî di hundirûyê welat de ya yekemîn e bêhtir jî ya yanî berjewendiyê dewleta bi taybet berjewendiyê dewleta dewrek roleke gelekî girîng dimêzênê. Bes wextê ku dimêzênê 40 milyon Kurd Haka ku min li ser mustewa Kurdistanê timayê mêzîn. 40 milyon Kurd bi cografîke gelekî ferah ji ya Fransa gelekî meztir in û heta niha nikayê hêzeke xurt distê bidê xuyakirin ku karibê ya hey kêm komîteke diplomasî nadewletî derxê ku karibê giftûgoyê bike ser piştgirêka miletê Kurd. Eva ha didê xuyakirin û bi çavekî biçûçik li wan dimêzîne. Welew ku têkiliya me dimêzên miletekî ku heq mafî wî heye di dewleta xwe de. Miletekî gelekî pêşketî ye, miletekî dîroka wî heye. Em em tim ne nakine vî warî hadê. Bes gereka em lê meyzênin di alîkî dî de. Amerîkî û Rûsî jî kê bi dehê cara me gotiye gelek cara gav avêtine xwestine alîkariya miletê Kurd bikin. Yanî meseln ez karim bêjim beriya du sal sê du sala wextê ku Amerîkê kete hundirû de Plana wê ne weke ku me xweş dizanîbû divê di Amerîka de xweşik û serem sekinîn û ewa dixwest federalîke kurdî ava bikin heta bigihê sînorê behrê. Ev plan li cem Amerîkîya hate danîn welew tektîk bê belkî ne stratîcî bû. Li cem Rûsa îdara la merkezî xweşik hatibû danîn û heta ji ke têkilî bi îdara zatî rê kirin ser vî warê ha. Bes wextê ku dîtin em Gelekî ne girêdayî ne di nav hev de têk nakokî di nav me re gelekî yanî xurttir in ku em bihêlin karibin vê îdara hay ku ew dixwazin amade kin ku em bimeşînin yanî bikina bingehekê de warekî de ku karibin îdanekê em têkiliya bi dewletê di navdora xwe re bikin ku nehêlin berjewendiya wan a bi Tirkiyê re ya bi Îranê re ya bi Erab dewletê Ereba re xira bibê. Ava ha hej ku ew ji kê çavê xwe ji vê va planê tektîkê ku danîn ji bonî miletê Kurd ku piçkê xwe bikişênin yanî weke dibêjin bê me em didin wa hûn ne dûrî mustewayî bin. Belê. Yanî ew na ne ku xwe dûr dixin. Belê Amerîkî gelek berdewam cara de. Berdewam behsa yekrêziya navmala Kurdî tê kirin. Gelo çi pêwîst e ji bo vê yekrêziyê? Ez bawer dikim taban me yekîtiya nemala kurdî ti cara çênabe û gelek cara me ev gotiye lê nû gelek dest tê de hene û gelek dî mêjokiyê wan her keskî bi alî tîne heta hinek îdeolojiyê ba dikin îdeolojiyên xerîb in ne nakeve berjewendiya miletê kurd de bi carekê re ez naxwazim bi nava de dest pê bikim bêjim yanî û hineke dî hene meselen berjewendiya partiyê bigerin ber yanî ev na tişte Çi tê xwestin? Xalên hene, sê xalên, çar xalên di nav miletê Kurd de em dikarin di wan xala de bikin hev. Dikarin komîteke diplomasî çêkin bi navê miletê Kurd ku karibin têkiliya bikin. Dikarin meselen go komîtekê yanî levatinekê bigirin di warê go ino yanî di îdara hindirû de, îdara hindirû de ne bi navê partîke tenê bê yanî partîke û partiyê go ji gor xwe ava kirine. Yanî xalên hene kar em dikarin bigirin hev. Welew em ne weke hev bin. Ti cara em nabin weke hev. Yekê hêza Kurd, ehzabê Kurdî ne bes partiyê Kurdî tenê ne. Hêza Kurd ferehtir e ji partiya yanî. Em nakokiyê xwe bi giştî lê dimêzîn. Em nabêjin ino wela weke weke siyaseta dewleta ino wela mesela em dikarin di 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 pirsgirêka de lev bikin. Em ser wê na giftûgo kin. Her kes komîtekê ava ke û ji wê dê alîkî derkeve û dîsa ke her kes ser xwe bê. Yanî ez bawer dikim ino em em ser kar nakin. Yanî em ser tiştê ha kar nakin ya em naxwazin ya dest ser me. Baş e, gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Doktor Mehmûd Ebbas ku di rêya Skype ji li Amerîka li gel min bû. Gelek spas Doktor.